سلام ڕێز هەڵەنێژە ئیرۆکە ئەم ئیدی نیڤەکە ڕۆژێدا سێ ژانیڤیە 2026دا ئەم تێن پێشبەریاوە ساڵە نوێیە لە ساڵە نوێی ئەم لێ دەڕێن مەخابن لە شوونا خێر و خۆشیە و نوچێن و ئاشتیە نیشان بدەن زیاتر نوچێن ئالیە شەڕ لە پێشیا مەنا مەخابن لۆماژی ئەز ئیرۆ هەوڵ دەدەم بە کورتاسی ڤانیەکانە پێشکەشیوە بکەم و ئەگەر دەمێمە هەبە و پێویست بێ ئەم دێ بە هەڤرا شڕۆڤەیە vێکێ بکەن لە کەرەماخۆ وەک هەرجاری هەوڵ بدەن کەناڵامە ئابۆنە بکەن سوبسکرایب بکەن لایک بکەن هەگەر پرس و کۆمنتێوە هەبن ژنەهاڤە بە کوردیەکی خۆشک و نیشانە پرسیاری لە کەلەکیوی دینین و دەرخەن سەر ئەکرانێ بەریا هەر تشتی دا ئاستێ گلۆباڵدا ئالۆزیەکی نو ئیرۆ دەست پێکرد پشتی کو ئیدی ئیدارەیە ئەمریکا بە ئاشکرا لە ڤێنزوێلا دەست بە شەڕ کرد یعنی لە پایتەختە ڤێنزوێلا تەقینێک هاتە مەیدانێ و چاوێ هەر کەسی لە سەرڤەیەکێنە شڕۆڤەیە هەر کەسی لە سەرڤەیەکێنە ئەف دەستی ئەمریکا تێدایە و دە هەمان دەمێدا دۆناڵد ترامپ ئیرۆ داخیانیا خۆدا بەسە vêyekê kir ku serokê Venezuela û xanmawî dê li Venezuela derbixe yanî hûn jî dizanin gava ku ew diyariya aştî û nobilê ku pêşkەşî xanmekî Venezuelî kirin ne jixwe bû jixwe êdî Amerîka û welatên Rojavayî gava ku diyariya nobilê pêşkەşî yekî dikin li bin vêyekê de çi şerek heye çi gemartiyek heye em vêyekê dibînin û ew jî hemû li bin navê ku Saddam diktatör bû êdî Beşar el-Esed diktatör bû Qezafî diktatör bû filan û bêwan diktatör bûn ev yek tê meşandin lê li şûna wan em lê dinerin bedehan be sedan diktatör tên ser desaladariye û jiyana xelkê û nirxên mirovatiyê ji berê de gelekî aloztir û xirabtir dibin loma jî êdî îro berastî ew tiştê ku ew dibêjin nirxê wan nîne lê ew dîsan jî bi zoriya hêzê dixwazin siyasetekî wisa encam bidin îro li Venezuelaya sibê li cêdinê jî em dê van yekane bibînin li Îranê de rewş bi avayekî pir tund pir tûş berdewam dike ev diçe ku derê em ê demê pêş de vêyekê bibînin û di heman demê de li Iraqê de min doh jî behs kir rewşekî nû hatiye holê êdî ew jî kesên mîna fayiq zêdan yanî bîrokrat û dadwerên nû li Iraqê de êdî wek dewletekî pişt perdeyê dikarin her tiştekî eyar bikin ku li Iraqê de çi tê meşandin çi nayê meşandin çawa berê li ser meseleya dosyayê petrolê de êdî ew petrola ku diçû Tirkiyeyê bi avayekî nayasayî rêk pêşiya girtin dadgeya Parîsê bekar anîn îro jî ji bo yekalîkirina meseleyên postên girîng li Iraqê de dîsa vê rolê dibînin yanî em lê dinerin beşekî daxuyaniyên hestîne hinek caran daxuyaniyên ku pişt ve riq û kînên îdeolojîk dibistin lê gelek tişt jî yekalî bûne êdî milmilanê de wan rojên bihurtî de piştî ku li hilbijartina serokatiya parlemanê xwe derxist holê
نیشان دەدا و عراق بەرە پێواژوەیەکی نو دچە یعنی لە عراقدا ژخوا بەرێ نوری ئەلمالیکی ئەو بوو یعنی مرۆڤ وەک دەوڵەتێکی پشت پەردێ دەدیت و بارزانیژی لە هەمبەری وی ئاستەنگی چێ دەکردن و ئانجی دەخواست هافسەنگیان پێک بینێ لە شوونە هافسەنگیان ئاستەنگی چێ دەکردن و باجێ vê ئاستەنگیەژی gelê Kurd dida یعنی لە مەسلەیە موچەیە لە مەسلەیە ڕەفاهیەتێ لە مەسلەیە دیموکراسیە لە هەر مەسلەیەکیدا ئێدی gelê Kurd û daxwaziyên gelê Kurd mafên gelê Kurd dihatin reşkirin li bir çavê dunyayê de ew dunyaya ku piştî 2005 de digot federalîzm û gelê Kurd li Iraqê nîşan da ku gelekî şaristanî ne gelekin dikarin li Rojhilata Navîn de êdî huzûr û aramiyê bînin holê li piştî 2005 yani 2006 û 7 û 8 û 9 û 10 û heta referandumê jî ev yek berdewam bû henekî îmaja Kurdan henekî berevajî nîşanî dunyayê de ku îstiqrarê xira dikin û ew jî gava ku li referandumê de êdî me dît ku hemû welatên dunyayê rastî mirov nerast e bibêje dijminê Kurdan wisa kir tiştekî wisa nîne dostê Kurdan jî Emerîka jî yani êdî ew kir ku hem encamên referandumê qebûl nekirin hem jî kesên ku li piştî referandumê bûn bi taybetî jî Mesûd Barzanî hat ceza dayîn lê dîsan jî ew nayê wê watayê ku li nava yani Kurd jî beşek nîne ji حرسên dewleta Kurd ya Iraqê de herî kêm beşekin ku dikarin hafsengiyê çê bikin tiştê ku ez dixwazim bibêjim Kurd pêwîst nake li hemberî Iraqê bên bikaranîn ji aliyê hinek hêzên derve ku hafsengiyê li hemberî şîeyan çê bikin yani temam rolekî wisa dikarin bidin te lê tu divê bexwe biçî li Bexdayê de siyaset bikî wicûdê te hebe li dervê Bexdayê li dijî Bexdayê de dijminkariyê bikî zerarekî wî heye yani mirov nikare bi çavekî Tirkiye an jî bi çavekî Sûriyeyê niha li Iraqê binêre Iraq tu caran Tirkiye nebûye Sûriya nebûye û niha jî qet û qet naşopê İran û Sûriya û ew ê de li Iraqê de derî li hemberî Kurdan vekirîne tiştê ku tê daxwazkirin Kurd li derve êdî tekmeyan li Iraqê nexin li nava Bexdayê de şer bikin ji bo maf ji bo dîmokrasî ji bo şefafiyetê gelek gelek encamê wî zêdetirin hem ji bo Iraqê hem ji bo gelê Kurd bi taybetî de lê mixabin heta niha ev yek nehat kirin loma jî yani li ji xeynî Barzanî û Malîkî aktorekî din ya nû hatiye nava siyaseta Iraqê ku nûnerayetiya bîrokrasiya nû ya Iraqê dike ku ji sîstema dadwerî yani ji hakiman pêk de ew jî Fayiq Zêdan e Fayiq Zêdan li her ciyekî de ku krîz hebin qeyran hebin destê xwe dixe nav da û li rêka dadgeha destûrî de vê yekê çareser dike mîna meseleyan هەڵبژارتنان مینە مەسلەیە پەترۆلێ مەسلەیە غاز مەسلەیە باڵەفرخانە و ئەوانە یعنی بڕیاران دەدێ ئەو بڕیار چ قاسی تێن پێک ئارین ناین پێکانین ئەو تشتێکی دنەیە ئیدی ئەv yek gerek li dewleta nû li Iraqa nû bê dîtin êdî ku rolekî nû yani li şûna du aktoran di nava dewletê de an jî aktorekî ku zorîneya şîe pêk tîne Nûrî Malîkî piranî nûnerayetiya wan dikin bi taybetî jî di demekî de Nûrî Malîkî dikarî nûnerayetiye bike ku Muqteda el-Sedr xwe berdewam paş vedikşîne yani beşdarî nake an jî beşdarî dike dengan jî tîne lê dawiye dîsa xwe paş vedikşîne
دەوێت دەمەدا ڕۆڵە نووری مالیکی بەردەوام دمینێ ئەوژی تشتێکی پڕپڕ مەزنە ئیدی نەوەکی نو لە عراقێ تێسەر دەسەڵاتداریە ئیماژێکی نو ددنە عراقێک و هەوڵ ددا ئیدی پێواژوەیە تاری یا داعشێ و وێنەیەکی جودا نیشان بدا دە استراتیژیا وانی نودا یاسا پشتی خۆ بە یاسایە دەبستن پشتی خۆ بە هێزێن ملیشی یا پرۆکسیە ئیرانێ نابستن دەوێت دەرێداژی مرۆڤ دکارێ ببینی کو ئەو دەوڵەتە عراقان و بە قاسێک و زۆرینێن شیعە نوێنەرایەتیە وان دەکەن لێ خەتێکی وانی زراو و قاڵنجی هەیە کو جودابوونێ دەناوبەرە وان و سیاسەتە کەڤن یا کلاسیکی یا ئیرانێ ئاوا دکا وەکی کو لە ئەوێ تێگوتن هەمی شیعە گرێدایە ئیرانێنە تشتێکی وسا نایگوتن شیعێن گرێدایە ئیرانێ هەگەر و بەحسا نووری مالیکی دەکەن ئەو نووری مالیکی جارە یەکەمی ژعالیە ئەمریکاە دەرکەتی هۆڵێ یعنی ئەمریکا گەشتبوو وێ باوەڕیە ji bo ku şer û alozî li Iraqê de çareser bibin kesekî bihêz pêwîst e mîna Saddam lê Sunnî wê demê piranî kedibûn cepheya muxalefeta Emerîkayê şerê Emerîkayê dikirin Elqaîde bekardanîn heta welatên Sunnî bekardanîn dawî de Daeş çûne nava Daişê êdî loma jî nûrî malîkî derket holê ew jî realîteyekî nû bû ku Emerîkiyan didî li welatekî de ku li sedî şêst û pênc şîî bin divê li nava şîiyan de ev realîte bê avakirin êdî em dibînin di navbera Bexdayê û yekêtiya û pedekê de tiştên yani siyasetên nû tên avakirin heger ku bi kurtasî bixwazim vêyekê bibêjim yani dewletekî nû li Iraqê ava dibe ew dewlet ji pedekê re berdewam snûran diyar dike ji bo serokkomarî snûran diyar dike meseleya Şaxewan Ebdullah û êdî hilbijartina serokatiya Parlemana Iraqê ev yek nîşanî me de yani ew peyamek bû ji bo pedekê lê di heman demê de ev gerek bexeletî newê femkirin yani pedeke nayê awitkirin nayê derxistin ji pêvajoya dewleta Iraqê de pedeke dixwazin bi avayekî bikeve nava siyaseta Iraqê de li derve nemîne lê di heman demê de snûrek jî jê re diyarî dikin di heman demê de di navbera pedeke û yenekê de êdî havsengiyên nû ava dibin ew havsengî berê de jî hebûn lê niha henekî tundtir bûne ew jî ew e li beqasî ku li hinek ciyan pêkdadanê wan heye di heman demê de di siyaseta rojane de berjewendiya wan yek e yani herdûk jî li xêr û bêrê petrol û êdî ew destkeftiyên maddî ya Kurdistana Iraqê de têr dixwin herdû jî dixwazin li sîstemekî wisa malbatî îyaletî herêmî fîodalî sûd werbigirin lê di heman demê de gava ku diçe ser Iraqê Iraq dikarê yek ji wan li hemberî yên dîtir bekarbîne û ew jî ewên din ku îsrar dike liser hinek tiştên xwe dê zererê bike loma jî pedeke êdî tektîkek wisa kir yani li şûna Şaxewan Ebdullah ku dît ne yeneke ne şîî ne sunnî jî alîkariyekî wisa nadin wê di heman demê de rabû êdî li şûna Şaxewan Ebdullah kesekî dinê derxist ku ew jî pedekê ye û bi wî rengî li nava hîsaban de derneket be temametî bêguman hêzên dinê jî ev yek nedixwazin li heman demê de îro li şûna Mihemed Helbûsî Heybe Helbûsî li ser kursiya serokatiya Parlemanê rûniştiye
او پسمام محمد حلبوسيا و سێبەرێوی بەسەر سەرۆکاتیا سازیا یاسادانانێدا تشتێکی گرنگە بێگومان و گەلێک جارناژی دەبەک و بەبە سەدەما ناکۆکیان یعنی کورد و شیعەژی گەلێک جارنا بەقاسی و ناکۆکیێوان هەنا بەقاسی و هەردووژی پشکا خۆ لە عراقێدا دستینن لە ناوە دەوڵەتە عراقێدا ئەو دەبن لێ ئیدی مرۆڤ دەبینێ هەنێکی نیگەرانی وانژی هەنا ji بۆی ku heyba helbûsî jî mîna meşhedanî dixwaze ecendayekî wî hebe ku bi dilê Kurd û şîyan nebe Sunnî carekî din li Iraqê vegerên bihêz bibin bêguman ev yek li siyaseta Amerîkada heye li siyaseta Tirkiyeyê heye li siyaseta Kendavêda jî heye lê heta niha ev yek de praktîkê de sedî sed pêk nehatiye pêk anîn loma jî beqasî ku Kurd û şîî هەنێک تشتێوان هەمبەرێ هەفتوو jî bin dîsan jî mirov lê dinere heyba helbûsî Kurd û şîyan dikare nêzî hevdû bike hevsengekî bi wî rengî heye û di heman demê de êdî me dît ku rawêjkarê şêwirmendê Qeys Hez Elî ku berê ji aliyê Amerîka ji aliyê Amerîkiyan ve hatibû zîndanî kirin ku li Lubnanê dewrekî pirpir mezin hebû her car li Lubnanê yanî li Iraqê diçû Lubnanê bi Qasim Suleymanî re beşdarî civînan dikir û di çalakiyan de cê digirt ew jî Adnan Feyhan îro bûye alîgirê yekemîn ya serokê parlemanê ew jî tiştekî pirpir giring e nûnerê Donald Trump li Iraqê Mark Savaya pir xwast ku Adnan Feyhana nebe serokê yekemîn lê xuya dike ku Amerîka tiştê ku her tiştekî ku li cîhanê dixwaze ev pêk nayê li hemberî Amerîkayê de êdî berbest hene û ew berbest jî dikarin heta ciyekî rol bibînin tiştê ku Amerîka dixwaze tiştê ku Donald Trump dixwaze ez ê bi dû gotinan Xezze feteh bikim ez ê şerê Rûsya û Ukrayna bisekinînim ez ê Yugoslavya dagîr bikim yanî wan tiştane sedî sed encam wernagrin beriya her tiştî Donald Trump kesekî cahîl e yanî kesekî pirpir cahîl e min guhdarî pêkenokekî kir li ser sosyal medyayê Amerîka êdî Netanyahu ji Trump re dibêje ka em Somaliland ew bikin li wê derê de em ciyekî nû ji xwe re çêbikin ji bo İsraîl û Amerîka ew jî gotibû ka tu were Somaliland nîşanî min bide Somaliyeke diye ku li cîhanê de heta destê xwe dirêj kiribû ji bo Qafqasya û Asyayê gotibû li vê derê ye ew jî gotibû na kako ne li vê derê ha li vê derê li ser xerîteyê Netanyahu Somalî nîşanî wî dabû gotibû Somaliland jî ew jî gotibû ew seherayê me em çi bikin ya gotibû ew li ser avê ye li ser behrê ye em dikarin bînaya û hotêl û dukan û çayxaneyan têda çêbikin em ê pereyekî pir mezin qazanc bikin êdî wê demê jî Trump Netanyahu serê Netanyahu maş dike dibe temam bike yanî yekî wisa cahîl wek şexs yanî bêguman Trump wek serokê Amerîka cê henekan nîne yanî serokê Amerîkayê lê wek şexs însanekî cahîl e însanekî li realîteya sosyolojîk ji bo ku nizane û her biryarek jî dide karvedanên wî wisa dikin ku ew biryarên wî di warê praktîkê newên pêk anîn êdî ew mesele pirpir giring e loma jî mirov lê dinere bi rastî jî Feyhanek ku rawêjkarê
قەیس خەزعەلیە و دە هەمان دەمێدا یەک ji kesên herî nêzîkî Qasîm Sulêmanî bûye îro dibe cêgirê yekemîn ya Perlemana Iraqê de li bin kontrola Emerîka de. û nûnerê Donald Trump ku kesekî bîznesman e, mîna Donald Trump ji hênî pere tiştekî dinê nizane, li wê derê de bêçare maye. Yani binarin rewşa Iraqê bi vî rengî. Êniha Emerîka Iraqê ceza bide, tamam dikarê ceza bide. Dikarê ceza bike, dikarê embargo bixe ser. Lê wê demê Iraq diçe be Çîn re ittifaq dike. Yani Donald Trump çi dike? Yani Donald Trump tiştekî wisa bike hemî dunya û Emerîka û Kongres jî nabêjin yew kako ew hilbijartin e, li hilbijartinê de deng bidest aynê xelas çû îdî. Yani bi kurtasî îdî sala 2026 li Iraqê de jî salên pirî tijî surprise dibin li Iraqekî nû de êdî em vana hemiyan dibînin komara Iraqê ya Fayiq Zêdan komarekî dê cuda bibe û milmilanên wî jî hebin lê milmilanên cuda bibin êdî rola çekdarî li Iraqê de jî mîna Îranê mîna Tirkiyeyê rolekî xwe namîne li şûnavî de li nava bîrokrasiyê de li nava destûr de mirov lê dinire şer berdewam dikin. Li Îranê kam werin ser Îranê xala herî sereke li Îranê jî êdî xwenîşandan pirpir tûj dibin berdewam dibin her çi qasî xwenîşandan hêjî negeştine asta xwenîşandanên Mahsa Emînî lê xwenîşandanên herî tund û tîjin piştî serhildana Mahsa Emînî li 2022 de êdî ev jî nîşan dide ku komara İslamî bi rastî jî di nava tengasiyên pirpir mezin e. Lê duh jî bi amajekirin bi gotara Donald Trump min got Trump heta nehat ne Trump û ne îdareya Emerîkî biryarekî wan nîne ji bo helweşandina Îranê, rûxandina Îranê. Ew dixwazin Îran teslîm bigirin. Ew xwenîşandan û guşarên Trump, guşarên İsraîl jî wisa dike ku hêdî hêdî rejim li şûna xwe bimîne lê rejim li gelek aliyan de, li gelek herêman de, li gelek alanan de pajveçûnê bi xwe de bibîne. Mesela piştî serhildana Jîna Emînî me tiştek nedît. Li serhildana Jîna Emînî me tiştek nedît. Serhildan bedayî bû, me got her tiştek bedayî bû. Lê çi çêbû? Îro li Îranê tu bixwazî hemî jin li her ciyekî Îranê dikarin bi vê çarçev bigerin. Belê, ev belgeya, ev hatiye tomarkirin û kes jî nekare dengê xwe bike. Heger polîsek jî dengê xwe bike, ew wek biryarekî şexsî dike. Yani mirov lê dinire li temamî Îranê de bi rastî jî çarçev wek mecbûriyet nemaye. Ev jî encama serhildana Jîna Emînî bû. Yani ez dixwazim tiştekî wisa bibêjim. Di vî warî de di warê hinek mafan de betaybetî bi qasî ku heykela Cumhuriya İslamî Îranî bimîne lê ew xwenîşandan hinekî alan û herêmê lê teng bikin. Ev meselekî pirpir giring e. Êdî em werin ser Tirkiyeyê. Li ser Tirkiyeyê de gelek tişt tên gotin û bi piştî daxuyaniya Fetih Yıldız jî heval Fetih Yıldız ku daxuyaniyekî berevajî de êdî dîsa em kirin terorîst êdî min ji hevalekî re got ya min got ew dîsa em kirin terorîst ya got kesê ku Tirkiye jê re nebêje terorîst ew gerek ji mêrbûna xwe yani mêrbûn bi meعنeya wî mêrentiya zelamna ew gerek ji mêrbûna xwe şübhe bike û guman bike. Tiştekî baş e bila wisa bike. Êdî ev nîşan da ku lehevkirina di navbera Ocalan û dewlet de lehevkirineke gerek mirov nepirse ka ji bo Kurdan çi hîna.
ji bo qeyûman çi hîne, ji bo dîmokrasiyê çi hîne. Ew ne eleqê xwe ji dûr û nizîk ve bi dîmokrasiyê û bi qeyûman û bi meseleya Kurdî û zimanê Kurdî û tiştê wisa nîne. Yani Serokê Perlemanê bi xwe got heta niha kesî daxwaziya zimanê Kurdî bi dem partî ve jî kes neaniye Perlemanê, yani tekiliya xwe bi ziman ve nîne. Ev meseleyekî emniya çarçoveyekî wî gelek berfirehtir heye û ew çarçove gerek li dervê Tirkiyeyê jî lê bê temaşa kirin ji bo ku bêfam kirin. Tekiliya xwe zêde bi meseleya Kurd ve nîne. Lê di nava meseleya Kurd de Öcalan lêstokekî çawa dike ji bo demê pêş ew car din bikeve nav siyasetê û PKK ji hereketekî terorîst û çekdarî derbixe bixe hereketekî siyasî dewir de çi dixwaze çi naxwazî bêguman hinek pîlan di serê wî de hene. Lê îro derfetê me nîne em wa pîlanane yek bi yek bi detayî biselmînin. Lê mirov hinek tiştên wisa dixwîne. Loma jî mirov lê dinere îro di navbera Dem Partî, AKP, MHP, CHP de dîsan êdî daxuyaniyên tûj derketin holê ew daxuyaniyên tûj jî wisa dike em jî wisa li me dike ku em bipirsin gelo di demê pêş de îradeyekî havbeş di nava Perlemanê dê derkeve ji bo yasayên nû derkevin an ne. Ez bi xwe bi zehmet dibînim ji bo ku armanca AK Partî ne ew e ku pakêtekî çareseriyê pêşkêş bikin di nava Tirkiyeyê de. Armanca AK Partiyê ew e ku çawa li desthilatdariyê dimîne di rewşekî wisa de. Loma jî ez bawer dikim di demê pêş de hinek hereketên tund li Bakur derkevin holê wek îro em li Amedê dibînin, li Wanê dibînin, li Mêrdînê dibînin piştî ku berastî me dît ku cezayê ser Ehmed Tirik yani dirêj kirine. Cezayê wî di warê qanûnî de dirêj kirine. Yani tiştekî pir ecayîb e. Newsa êdî bi wî rengî mirov lê dinere berastî rewşekî nezelal li Tirkiyeyê de jî heye lê wek me got hinekî ev gerek bê berçav derbazkirin ku ew îtîfaqekî emnî îtîfaqekî jeopolîtîk e bi wî rengî mirov lê binire baştir dikare encam werbigire û li hemberî vê îtîfaqê de İsraîl heye ku İsraîl her derfetekî nade Tirkiyeyê em kalê binerin civîna roja duşemê di navbera Tayyip Erdogan û Donald Trump ku li ser telefonê çi çêdibe bi qasî ku Donald Trump rêk nedaye li ajendayê de tiştên dinê bên gotin. Li ser dû mijaran gerek tu biaxivî ew jî mijara Xeza û mijara şerê Ukrayna û Rûsyayê ji xeynî wê ji mijarê dernekeve. Lê dîsan jî dibe ku Erdogan hinek bazirganiyan bi Trump bixwaze bike li ser meseleya Sûriyeyê de heger ku meseleya Sûriyeyê de hinekî lihevkirinek çê bibe ihtimal e ev li Tirkiye gavan bavêjin ji bo ku li Tirkiye de ew mesele êdî bi wê rengî nabe bimîne. Ne PKK dikare vegerê li gor qenaetê min PKK carek din nekare vegerê û Tirkiye jî nekare vegerê yani Tirkiye heta kengî vegerê ew cara sêmîn e ew hewla sêmîn e ji bo aştî û çareseriyê bi taybetî li ser dema Recep Tayyip Erdogan da yani ew hewl jî têk biçe wê ne aramiyekî pir mezin derkeve holê ew ne aramî berastî bandorê li ser siyaseta Amerîkayê û Donald Trump bike. Loma ez bawer nakim îznê bidin vê yekê lê li Sûriyeyê de çawa dikarin li hev bikin ku ne şîş û ne kebab bibe ihtimalekî wisa di demê pêş de heye. Lê ew ihtimal wek min got ne ew e ku Erdogan dixwaze û ne ew e jî ku xweseriya dîmokratîk xewin pê ve dibînî. Me we qasî şehîd dane û em vê yekê dixwazin. Li Kurdistana Iraqê çawa ye em vê yekê dixwazin. Bi wê rengî neabe yani realîte bi wê rengî nîne tiştên cudatirin û realîte di dawiyê de wek me got diaxivin. Loma jî êdî rewş li wê derê jî bi wî rengî ye li Sûriye tiştekî nû niha nîne lê wek min got Sûriye berdewam li benda sînaryoyekî bû ew sînaryo jî hevdîtina
نتنیاهو ترامپ بوو هەردیتنا نەتەنیاهو ترامپ هات ئەنجام داین بێگومان تشتێک و ئاشکراکردن تشتێک و نەئاشکراکردن هێژی هەنا احتیمالێکی مەزن ئەو جوینە دووشەمێ یا تەلەفۆنی دەناوبەرە ترامپ و ئەردۆغاندا ترامپ دێ بخوازە هەنێک تشتێن و ئیسرائیل دخوازە بدێ بەرگوێ ئەردۆغان يعني ئاقتەرمە بکە ژێرا کو بە تورکی ژێران دەبێژن یعنی ئاقتەرمە بکە و پشتی وێ ئەمێ لە سووریایداژی هەنێک تشتان ببینن یعنی مەسلەیە غەزە چارەسەر ببە مەسلەیە سووریا هەنێکی بەلەستر چارەسەر دەبە حتاکو ئەو مەسەرەژی چارەسەر نەبن ئێدی تشتێکی پڕ نۆرمالە درۆنێک لەور کە هات خوارێ مەزلوم عەبدی داخوێنیدا یعنی مرۆڤ دکارێ وەک ڕۆژنامەوانێکی بەحث بکە داخوێنیوی کە ئەژی بخوێنم لێ مرۆڤ لایفەکی تایبەت لە سەروێ چێ بکە و دەوێوی نەگەڕێ دوو شڕۆڤیان بکە ئەوژی دەبێت تشتێکی بێمەعنا و ئەو سیاسەتا ڕۆژێ تشتێکیدن نینێ نرخەکیوی وەک ڕۆژنامەوانیە ئەکادمیک بەڕاستیژی نینە ji bo ku tu nekarî pêşxwe bibînî pêş em çawa pêşxwe bibînin em gerek hevdîtina Trump û Netanyahu dewarê praktîkî de bibînin yani dewarê teorî de me dît dewarê praktîkî de ew pêngav betaybetî piştî Xeza berve kû diçin Xeza çawa çareser dibe û piştrajî kengî çareser dibe û pêngava duwemîn li Lubnanê dê çawa bibe piştî wê jî li Sûriyayê em dê bibînin devê navberê de bêguman İran heye û İran jî bi wê xwenîşandanê niha mijûl kirine lê di heman demê de êdî tiştê ku Trump dixwaze li Emerîkayê de jî hinek û me di destpêka nûçeyan de behs kir êdî vana hemiyan mirov bîne berhev ewlewiyet pêşîneya ji bo Emerîka ji bo İsraîlê kîjanin em ê li vê çarşevê de zêdetir bikarin pêşiya xwe bibînin êdî ev dîmenên herî aloz bûn ya îro ya Rojhilata Navîn ku sala 2026 nîşan dida salekî pir tije krîz dibe ka em lê binirin ev beriv ve kû diçe her bijîn hûn bi xêr hatin ser û serçavan kekê تۆریتۆری هەشت یەک دوو یەک کاکی وا پرسێک من هەیە کاکۆ پرسێن خوا نیشانە پرسیارێ لەسەر دینن باشتر دەبێ لە گۆڕ من فکرێتە و ئۆژەلان گەلێکی دشبن هەv یعنی لە گۆڕ پۆلتیکایە ریالیست ئەز وە مافدار دەبینم هەر چقاس tiştek zorê jî sîstema dinyayê di sedî sed pêkhatî nayên dîtin beriya her tiştî nêrîna min ez nekarim bêjim nêrînê min û nêrînê ocalan ji hev du nizîk in ez her kesekî bi avayekî wek xwe dixwînim yani nehatû ji hevalê pekekê bipirsî ew kesek heye bi navê hîwa nêrînê pir ji ocalan nizîk in wê pir acizin win keko tiştek wisa nebêjin na tiştek wisa nîne kako yani ez vexwîndina xwe serbexwe ji bo ocalan jî dikim ji bo her kesekî dikim ew pêvajo di destpêkê de nêrînê min hebûne ew nêrîn dibe ku hinekî nêzik bin hinekî dûr bin di destpêkê de bêguman ew pêvajo nedihat famkirin û ez yekemîn kes bûm yani min behsa pêvajoyê kir beriya El Monitor min behs kir rastî bi 15 rojan min behs kir û gelek hevalan li vê kanalê de tif û nalet û kufr li min kirin yekî digot tu ajanê Tirkiyeyê yekî got mît ji te re gotiye yekî got qurucî ji te re gotine yekî got pedekê ji te re gotiye her yekew tiştek got û hemiyan jî înkar dikin digotin pêvajoyek wisa nîne û qet û qet jî çê nabe lê pêvajo çêbû piştre toqakirina
دەناوبەرە باخچەلی و ئیدی دەمێدا پێکات و پشترا عمەر ئۆژەلان چوو ئیمڕالیێ ئیدی وێ دەمێ باش نەدەهات فامکردن و مەسەلە چەوا دەبە لێ دەمەکی درێژە ئەس بەحساوەیەکێ دەکەم ئەف وەکو دفرۆشنمە ئەف پێواژەیە چارەسەریە نینە پێواژەیە ئاشتیە نینە پێواژەیە کورد و مرد و تشتێن وسانینە تشتەکە لە دەروێ vەیەکیە لێ ئۆجەلان کەسەکە ji بۆی مزاکەڕە لە هەفتووکردنێ بە قاسیک و ئەزوی ناس دەکەم ئیدی کەسێکی بێ ئیمکان نینە بە ئیمکانە ئەو بێگومان جوداتر ji min û te û ji Kurdan difikire cudâtir jî ji PKK difikire PKK jî ji xênî Öcalan ne projeyekî wî heye ku piştgiriyê lê bike ne projeyekî wî heye ku dijayetiyê jî lê bike ji xwe PKK li xiyaba Öcalan de dewirde hinek berpirsiyarîtiya Öcalan jî ye di xiyaba Öcalan de PKK tenê hereketekî çekdariye hereketeke dikarî heşametekî çekdarî ava bike dikarî qîr û hawar û qelebalixiyê ava bike dikarî însanê fîdakar û însanê biwêr û însanê hêja jî ava bike ku li çiyê de berxwedanê mezin bikin dewarê şer de dahênanên nû bînin holê qurbaniyê mezin bidin ev hemî rastyekin lê dewarê fikr û dewarê siyasetê de PKK kainek nîne bibê Öcalan bikare siyaset bike stratejî bike fikir bike yani ji tu lê binêre pirtûkên Öcalan ku betaybetî jî yên piştî 2013 derketin derve li ser vêyekî PKK bixwe ne kelîmeyek zêde kiriye ne kelîmeyek jî kem kiriye ne kelîmeyek rex nekiriye tiştek nekiriye yani ev çi nîşan dide nîşan dide ku PKK bibê Öcalan tiştek niye dewarê fikrî de û naxwaz ji tiştek bibe nekarî jî tiştek bibe mixabin wisa êdî ev vexwîndinên min in ew pêvajo wek min got dibe ku serkeve dibe ku ser nekeve rîskê pir mezin hene min dest pêkê de gotiye lê çareserî li hemberî vê pêvajoyê çi ye yani hereketê çekdarî ya PKK ku mora terorîstî li ser heye dê dikare çi bike hereketên dinê eger ku em PKK hemî bavêjin derve haydi yek PKK nema kî heye li şûna wî hereketekî dinê bikî li Bakur de yani ên ku li ser Facebookê rîtorîka nasyonalîstî û milliyetçîtiyê dibînin ku li mala xwe rûniştîne xîret nakin saetekî biçin çiyê xîret nakin saetekî biçin bajarekê xîret nakin tiştekî bikin an jî milliyetçî û neteweperstî û nasyonalîzmên dîaspora dikarin hêviyekî bikin nexêr dîaspora Ermeniyan çi qasî hêvî didin gelê Ermen dîaspora Kurdî jî wisa ye dîaspora Kurd hemû dîasporan ji xwe nexweş in ya Kurdî ya Yehûdî ya Ermenî dîaspora bi xwe nexweş in ez bi xwe jî li dîaspora dijîm lê ez min çima wê qasî xwe tecrîd kiriye bi her kesî re tekiriyan çi nakim ji bo wê ji bo ku ew nexweşî ew vîrus nekeve nav sîngê min û devê min û min jî nexweş bike min di destpêkê de gel ku min dev ji siyasetê berde êdî ڕوبەڕوویە هەنێک گوێن بەلجیکا بووم ئەو من برن ئانتوێرپنێ و من بە ئەوێ خۆ ناسم هەندێک کۆمەڵ و تشتێن وان هەبوون و بەڕاستیژی پرخورد بوون یعنی لەوێ دەرێدا لە ناوە ئانتوێرپنێدا سازیێوانی سایبەر هەبوو سازیێوانی ئیستخباراتی هەبوو سازیێوانی لۆبیا ئابووری هەبوو سازیێوانی لۆبیا هونەری و لۆبیا وەرزشی یعنی سپۆر هەبوو هەر تشت هەبوو لێ ji ber du tiştan min xatirê xwe ji wan xwast û êdî min çayê jî venexwar min vexwar lê min temam nekir rastî ez bêjim min got binêre ez nexweşiyekî pir mezin dibînim di dîaspora de ew nexweşî we çêkiriye we ava kiriye û heta niha jî dixwazin me jî bixin nav de û di heman demê de hûn Kurdan wek ajan dibînin Kurdan wek ajan dibînin hezkirina we ji Kurdan tenê hezkirineke û ji bo ajanekî û Kurd nelayiqî wêne Kurd ji bo azadiyê xebatkirin û ji bo azadiyê xebat dikin ji bo dîmokrasiyê xebat dikin û dîmokrasî bi kî ve pêk werê li kî ve pêk werê ew pir giring e ya dinê dewarê realpolitîka de
من قلت جيراني ما إسرائيل نينا، جيراني ما تركيا، إيران، عراق، سوريا. ام بقاسي جي الرجيم ميوان حزناكن، جي ناسيوناليزم ميوان حزناكن، جي اسلام ميواني سياسي قد حزناكن، جي ديمقراسيا وانو سيكولاريزم لايكيزم وان جي ام حزناكن لي ديسا ريال بوليتيك افا ام جيراني وان ام تشبكن نها گوتن که ام دولتکی کردی جورا آوا کن من گوت هو چما جمالا مصطفى را آوا نکر و او مالا مصطفى لهمبري انسانکی هری بنرخ يا عراقي بالشرعاني كو عبد الكريم قاسم بو صالح 1958 ضربة شكل عراقي عراق لبادشاتي ورشرخان جبوي عراقي كوماري و د سبيك و دياوي الشيعة بو بافي سنبو و بخوج لكردستان بري او كربو عسكرتي كربو قوت من آفوناني كردان وخواريا حتى دمرمجي از خيانتي لكردان ناكم ودستورا بنجهين جورد لسر معصيدينا تاني صالك لازم بوجبي كل سروي قوت بيج بيكرنج بكو دستورا بنجهين تشتكي وصح نوككنين يعني بروجكي بي آفاكرن وداوية دا تشو مكتوبك جبوي موسكو شانت جبوي يكتيا سوفيتي قوت مالا مصطفى للسيبيريا بشتي كومارا كردستاني ايدي او الرافيه تشوي السيبيريا لنا برفيكتيا اف حقارتا اف انسان غريك فقري ايدي فقري عراق اخوة كردستان اخوة قافاكو فقر عند بغداي وبتراكتوران وباوتوبيسان 2 مليون كرد لبهدينان ولصوران كوم كرد حمي برن بغداي وبخوجي لبيشيا بالا فري سكني قافاكو مالا مصطفى هات خواري قوت كقوت نكي جوان ميلتان رابكا او ميلت رابكا او جريكا في بردورو دريش هاتنا يعني با اوتوبيسين بري يا صالة بنجي 10 ساعات لازم حتى تو لبهدينا بشي بغتاي والله بالساعات زي ترجي ايدي مالا مصطفى قوت نك نقوت تاني قوت از غلامي قيتاني قندري زعيمي ما لقوري داخليا جلال طالباني تشتكي وسا قوتيا جلال طالباني باشكال في كدبجي ابنا تاني جلال طالباني قوتي قال لك از قوتني احتمالي يعني جبو يكو عشيرة مجاملة عشيرتان بكسين لهمبري خورا بيرنجيا ان تماما دجمنات يوان دكن ان جي تماما تشتكي يعني خو بشوك دي بينا لهمبري وان تشتكي وسا قوت لسالك درباز نابس 2 سال درباز نابن ايدي بقوتنين اسرائيليان مالا مصطفى لهمبري عبد الكريم قاسم رابو جعليكي دن عرب الناسيوناليسكو او صدام يك جوانبو لهمبري عبد الكريم قاسم لا يعني لدو جبهان اسرائيل وشاهي ايراني كرد وعرب سني ين راديكال لهمبري قاسم خستن دوري چبو جبكو قاسم دخواست برزيكا عراقي شار سركه بتبتي برزيكا كرد و عراق دخواست بكي عراق جمهوري مودرن بادشاتي نمينه ده همان دمدا انسانك هنكي تشب يعني بترول عراقي خومالي كرد بترول قوت بترول عراقي بترول عراقيانا ايدي بيورنجي اسرائيل رابون دستقدانا ملا مصطفى حتى شاركرن لتشاي هندرين لتشاي حستاروست صوباي وسرفر ماندارين اسرائيلي هاتن لو شاركرن لجافاكو عبد الكريم عربي ناسيونالي صدام وفانا صدام وهفالي عبد الكريم قاسم بدربيكي خستن واعدام كرن تاني مساجك جبوي اسرائيل شاندن قوتن ام العراق هنودا ام دجمناتيا اسرائيلي ناك اسرائيل درجه ملا مصطفى برده درجه كردان برده 150,000 پێشمەرگە چەکی لە تحتان هاویتن خۆ لە تحتان هاویتن خوارێ هێ حتا لە هاژی دەبێژن 35 پێشمەرگە خۆش تحتین گەلی عەلیبەگ و بێخاڵ هاویتن خوارێ خوا انتحار کرد گاوە مەڵا مستەفا گۆ هەرکەس بشە سەرمال و حاڵێ خۆ شۆلێمە پیچ بووی ايدي من افجوي اسرائيلي را يهوديا اسرائيلي را لا انتربرنيرا اني سر زمان قونا وسنه وكياو من حزر كتاب هنا لسربيكي فكتابنا هنا كي بخوين او وكر وملا مصطفى لقهران شو امريكا لورد قانسير قرتو مر وبشتيوي مسعود بارزاني ديكو خالتكي مزن كرنا دا از باور مسئول بارزانی داخلینی دا گو خالت یهری مزن او بکوما
قاسم ji destaladariyê dûrxist û erebên nasyonalîst ya Sedamî hatin ser destaladariyê wê demê Sedamî nebûn piştî wê bûn Sedamî lê Sedam jî di nav wan dabû û piştî wê çêbû piştî wê êdî Mesûd Barzanî xwast hemleyekî cuda bike 1978 Mesûd Barzanî got Xumeyni li Parîsê amadekariya ji bo şoreşekê dike li Îranê de ka ez biçim bi wî rengî hem cêxo li wê şoreşê de bigirim xwe bikim hevalê Xumeyni hem jî şayê Îranê ku ew derdeserî dama em li hemberî Qasim rakirin û dawiyê da jî em firotin bi İsraîlyan re ez ê herim bi Xumeyni re îtîfaqekî bikim hata Otrîşê Nemsa Ostanrêk li Viyana hat xwarê balafirxaneyê wî êdî çawa Sedam û pismamê wî pê hesiyan êdî Barzan tikrîtî sî kes bi xwe re anî bi çantayên mezin re êdî sî qastek li Mesûd Barzanî kirin du hevalê wî birîndar bûn ew bi zor filîtî her kes dizanî Viyana merkezekî îstixbaratê İsraîlî heta niha jî îstixbaratê İsraîlî her dikarin her tiştî bikin însan li wir birevînin vîze bidin însanan bi avayekî xêrî qanûnî însanan jî rizgar bikin tiştên wisa jî kirine lê li Mesûd Barzanî qet xwedî derneketin Mesûd Barzanî çend rojan li wir asêma dawiye kî Mesûd Barzanî rizgar kir dizanî Yasir Erefat ku tekiliya wî bi Sedam jî re pir xweş bû ji bo ku pêwîstiya wî bi alîkarî bi pareya Sedam û silahê Sedam re hebûn lê bi qasî wê hestekî wî ji bo însanê mezlûm jî hebû û got Kurd mezlûm in çû pasportekî Lubnanî jê re çêkir û ew pasport bi ecele jê re şandin Qubrusê û Mesûd Barzanî jî bi balafireyekî cuda anîn Qubrusê li Qubrusê dîsa vegerandin Emerîkayê ji bo eger ew nekiribe Mesûd Barzanî dişkest bêje lê binirin min bi wî rengî dev ji diasporeya hemî benehlet kir diasporeya Kurdan jî di nav de ku diasporeyekî nexweş e diasporeyekî psikolojiyayê pir berbat e ji realpolitîkayê pir dûr e bi di vî çerçeveyê de min got ez hemleyên ku Ocalan dike yanî alternatîfê wî niha nabînim bi rastî jî alternatîfê wî çi ye ez niha nabînim ez nabêjim baş e ez nabêjim xirab e jî lê alternatîfê wî çi ye yanî alternatîfê wî ew e ku em mîna Barzanî şêst û şeşê şêst û çarê bi İsraîl re îtîfaq bikin û dawiya me wisa bibe cînosaydekî wisa cînosaydên wisa bên serê me nexêr ew jî neçareser ye û PKK jî di warê fikrî de di warê eskerî de jî di warê siyasî de jî tiştê ku ji destê wî dabû ew e yanî de 15 salên dawiyê de PKK kevrek nexistiye ser berekî ser darekî darek jî nexistiye ser kevrekî ez di warê fikrî û siyasî û stratejî dibêjim ez nabêjim qehremanî ne fîdakariyê nakin berxwedanê nakin ez nabêjim min di destpêkê de got PKK hereketek e ku li dunyayê de mîna kêwînîna ji afirandina însanên fîdakar noqta çû ez behsa tiştekî dinê dikim êdî bersîfan min ew bû ji bo te berêz hêja kakî we li ser Ocalan vîdyoyekî realîst tu dikarî çê bikî ew vîdyoya herî realîst bû min çêkir ez ê hewl bidim ka di demê pêş de vîdyoyekî tenê çê nakim li çend waran de ez amadekariyan dikim vîdyoyê bikim yek ji wan e jî tîyoriyên Ocalan çi qasî ew tîyoriyên bi îstîqrar li ser vê yekî vîdyoyekî çê dikim ji bo ku ew tîyorî tên guhertin pir caran tên guhertin li gorî konjektûr tîyorî ava bibin çi qasî rast e çi qasî nerast e meselen destpêkê ji serxwebûnê gotin Tirkiyeyekî demokratîk ji Tirkiyeyê demokratîk bûye xweserî ji xweseriyê bûye konfederalîzman çi bû modern e konfederalîzma çi konfederalî niha di sal û çend mehin konfederalî ji devê PKK û Stêrek TV û medya xeber û nizanim Firat Ajansî û ewanan dernakeve çawa çê dibe yanî çawa dibe tîyorî her carekî bête qurbanîkirin ji bo siyaseta rojane di wir de xeletiyek nîne
از وەک خەڵەتی دەبینم مەسەن لەسەر vەیەکێ ئەس دەکارم ڤیدیۆیەکی چێ بکەم و دە هەمان دەمێدا من گەلێک ڤیدیۆ چێکردنە بە تایبەتی لەسەر کولتورە پارتیان چەکداریین ڕۆژهەڵاتە ناوین یعنی چەک شەهید خوین چ کولتورێکی ئاوا دکە ڕاستە پەکەکەش بۆی vەیەکی تێدەکۆشێک و civakekî demokratîk ava bike temam me qebûl e lê di praktîkê de ew civaka demokratîk çawa ava dibe li hemû dinyayê de bizavên çekdarî êdî bûne bizavên kadro bê bizavê kadro ava nabe di heman demê de bizavê kadro û bizavê çekdarî dibêjin ji milet re dibêjin şehîd erkê xwe pêk anî xwîna xwe daye qurbanî daye lê tu bê qîmet bê şeref tu yê zindî ku tu hêjî nemrî tu heta dimrî tu mecbûrî deynê xwe bidê tu deyndarê şehîd anî temam ez deyndarê şehîdan deynê xwe çawa bidim tu heta dimrî divê tu guhdarî partî û kadro bikî baş e heger kadro dîn bû ez çawa guhdar bikim dewir de paradoksek nîne û dewir de ew civaka sivîl çima bê yani tawanê wî çi ye ku wisa wek hawlatiyê derece 4 û 5 bêdîtin ji bo femînîzmê aynen wisa femînîzm tiştekî pir baş e ez pê rame û ew jî yek ji taybetmendiya herî pîroziya pekekê ku afirandiya meseleya jin e îradeya jin e lê femînîzma çekdarî paradoksan bi xweretîne an ne paradoksên mezin bi xweretîne baş jinek çekdar nebû çek ranekir ew çawa dibe her tim guhdarî çekdarekî jin bike heger ku çekdarê jin bêeqil bû dibe ku çekdarekî jin pir qehreman bi li şer de lê dibe ku bêeqil jî bê di heman demê de çi çê dibe yanî divir de pirsgirêkên pir mezin hene û ew pirsgirêk di jiyana taybetî rojane ya van hevalên kadir jî tê dîtin hem pirsgirêkên wanî fikrî pirsgirêkên wanî şexsî pirsgirêkên wanî gutar û axaftin û paradoksan gelek dîtin ez naxwazim gelekî dirêj bikim gelek spas heta ku niha hûn bi me rabûn îro êvarê ez hewl didim bernameyekî dinê pişt perde ava bikim lê vê carê bi zerevêya soranî dibe gelek hevalên kurmanc peyaman ji me re dişînin ku dibêjin li sayê te hem fêrî kurmancî dibin hem fêrî soranî dibin ez gelekî minetdarim û keyfxweş dibim kesekî ku kurmancî baş bizane soranî jî dikare zû fêr bibe kesekî ku soranî baş bizane dikarî kurmancî jî zû fêr bibe û ez li pêvajoya îro de di sed sala îro de dibêjim her kurdek li nava mala xwe li derve jî li çayexanê de jî li nava civakê de jî bi zimanê xwe neaxife çi qasî gotinên mezin bike ez bi xwe zêde pê bawer nakim ji bo çi heta du firset nebû te digot ez li gundekî me min mekteb bi Tirkî xwêndiye diya min zazaya bavê min kirmanca bavê min zazaya diya min kirmanca ez li metropolan mezin bûme tu niha 40 sal li Ewropayê yani çima Efganiyek dikare li ser YouTube xwe fêrî Kurdî bike çima Efrîqiyek li rêka mûzîk de li rêka şerîbanê Kurdî re dikare xwe fêrî Kurdî bike tu çima nekarî tu 40 sala qaşo şoreşgertiyê dikî tu çima nekarî devir de pirsgirêkê pir mezin ya saykolojî û psîkolojîkê ye hevalê hêje qebûl bike vêyekê û tu diçî malek jî ku ew mal bi Kurdî neaxife ew pirsgirêkê pir mezin e gelek mirov bi cidî li ser bisekine yani tu qasî ket dideyî tu qasî pere kom dikey çalakiyan rek dixî ser çavan em hemî minetdarin lê tu ji bo vê sedemê agahiyê min hene ku tu naçî malekî ku bi kurmancî biaxivin tu diçî van malane tenê bi Tirkî diaxivin tenê televîzyonê Tirkî guhdar dikin devir de pirsgirêkek heye yani baş ka li ser her tiştî ez naxivim û wellahî torî kekê torî te zimanê min vekir te devê min vekir te pir ez dam axaftin niyeta min hebû ez bi Kurdî dawî li vê vîdyoyê bînim baş e heta bernameyekê din silav û rêz li kerema xwe hewl bidin vîdyoyên me ji dost û hevalê xwe re bişînin û ji wan de xwez bikin ku ew jî bibin abûne
يعني هون دكارن تفلي قوتني من نبن تفري فكري من نبن تشتكي بربر نورمالا لي قوتنين جدا براستيجي مروفان زنجين دكا قافا كوهون رخنيا من دكان قوتنين جدا جدا تر جمن دكان مهون من مجبور دكان كودا سرفانا بفكر و او زنجين تكي بربر مزنا جمرة لكرم اخو لو ماجي كنالكي كو قوتنين جدا دكا لدرفيا بوبيليزمي لدرفيا بروباغندا داخفه هو هجايوي كي يكون و دردورين و وكنالي بشوبين دم باش